Îro le girtîgeha Îmralî Serîda le hemû zîndana te cî te giran tê meşandin. Em dizanin sê salî zêdetir e zêde zêde te cî ta nayê qebûlkirin li Îmralî tê meşandin li ser mafekî, li ser mirovetikî nine. Em gelê Kurd û gelê Tirkiye hemû di binê te cî ta giran da ye. Îro çawa em karin viya bi zêdeyî bi dengê girseyî bîne ziman îro Tirkiye bûye Îmralî li ser Tirkiye te cî te giran heye. AKP, MHP, iktidara vîna faşîzmê dixwaze ê bi wan re bi rêd nere her kesî tune dihesibîne. Mafê mirovatî, mafê wekevî, mafê jiyanek, însanekî di jiyanek de heq û mafê wî heye, tüm maf nayê berçava, tüm maf nayê dîn. Îro li gelê Kurd li Kurdistanê di hilbijartina herêmî a me derbas kir 31 Adarê da dengê zêde zêde bi deng karanî, dengê xwe azadiye, dengê xwe wekeviye. Gelê Kurd ve tecîta Qirêş serî da serbirêz Öcalan tê meşandin û di 166 roja di girtîgeha da rêhevala menê girtîgehê di çalakiyê birçîbûn û çalakiyê boykotê dûra berdewam kirin. Ev çalakiyê xwe didomînin, em jî hewce ye li derî girtîgehê li derve vê çalakiyê mezin bikin, vî denga zêde bikin, deng bibin dengê rêhevalê girtîgeha da ve tecîta Qirêş a ser Öcalan û girtîgeha bişkînin. Belê şer didome hevdîtin heta bi Îmralîyê birêz Öcalanla nê meşandin ev şerra ne dawî dibe ne jî disekine. Çendê berê car di sê meh ser navê cezayê disîplînê hevdîtina parezera qut kir, vana jî em dizanin qilifê tecîtê ye, dixwaze tecîtê bi qilif bi kar bînin. Îro hevdîtin çê nebe, çû qasana tecît kûr bibe, tecît giran bibe, tecît bi zêde zêde berdewam bike, hêriş li dişî Tirkiye li seha hembêjin kî li welatê Kurda jiyan dike, bi mafê neînsanî gelê Kurd li her derê tê qetilkirin. Hewce ye ev zêdetir tecîta girin tê meşandin, ev ya bi dawî bibe, hevdîtin pêr were kirin. Em dizanin salê 30 salî, nêzîkî 30 salî ya girtîgehê da ev tiştana tê didomîn. Hewce ye îro şûnda em azadiya birêz Öcalan û azadiya girtîgeha baxfin, ama maxfin em hîna jî li ev tecîta girên çawa tê meşandin, çawa nayê qebûlkirin, em wana tînin ziman. Îro welatê İzmir'e, İstanbul'e, Mersin, Adana, Batman, Lamedi her düşemi li ber girtîgeha deng bide azadiye çalakiye meni evi bidome. Lamedi jî her düşemi saat düdüya da li ber girtîgeha Amedi hem dengi xuzede bikin, deng bidin azadiye çalakiye seri da dayıken azadiye nahvazın embejin ki di girtîgeha da Gedevan de girtige heda tişti asteng da werin rubru em nahvazın bana emji de bejin ki kade siyasi u kade rehasını em bejin ki saziyen demokratik saziyen ve kef havceye ev denga zede bikuku alikari bidin gelle bawermend u gelle hoste kiwini de jida hoste kiwini insani mirovati pek be ev tecita qirej bişke pişkirî bidin ve çalekyana.